Wekî gelê penaber yê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî ku îro çar roj e di berxwedaniyekî mezin de nin. Îro heger ku li Şengal hedef hatiye girtin, hedefgirtina Şengalê, Mexmûrê, Rojava ne ji hev du qut e. Îro heger ku çar roj e êrişê li ser Mexmûrê, vê sibê êrişê li ser Şengalê girêdayê hevdû ye. Kesek me xwe nexapîne. Ji ber ku êşa me gelê Kurd hemiya yek e. Ji ber ku êrişê wan çêdibin bi hev re êrişî ser me dikin. Şengal, Mexmûr, Rojava, Parastinê Medya ev derana hemî balîkî ve şevê din hetanî sibê her onê dewleta faşîst nesekinîne. Li ser wargehê, li ser Şengalê geriyane. Ji ber wê jî wekî gelê ku îro niha hêrsa me gelek e, ji xwe em di çalakiyekî mezinî berxwedanê de nin. Êşa gelê Şengalê şehîdê me jî bi rastî jî dilê me birîn kirin, birîndar kirin. Ji ber wê jî em dîsa dibêjin gelê Şengalê êşa me yek e, em xema we parve dikin, em jî hevalê êşa we ne, ji ber ku em Kurd hemî êşkêşayî ne. Her şehîdek li cî çêdibe Ew êşa dilê me hemiyan e. Îro heger ku di bin vê toz û firtonê de li Mexmûrê ev berxwedana mezin tê pêkanînê ku dawa me doza me hemî yek e. Ji ber wê jî dîsa jî em xema gelê xwe yê Şengalê em parve dikin, em dibêjin wekî malbatê şehîdan wekî gelê Mexmûrê, wekî gelê ku îro di berxwedanekî mezinî ku ji bona rûmeta xwe, ji bona îrada xwe ku li ber xwe dide, em jî li gel we ne, em êşa we parve dikin, em dîsa sersaxiyê ji bo rêbertiya xwe, ji bo gelê xwe, ji bo malbatê xwe yê şehîda dixwazin, em dibêjin, bimre kedxwarî, bimre dagirkerî, bimre îxanet, bijî berxwedan, bijî Serok Apo, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Namirin, şehîd, namirin, şehîd, namirin. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bijî berxwedana gelê Mexmûrê, bijî berxwedana gelê Mexmûrê.